Ji bername Simbulk'den baş temaşevanên hêja, em bi bernameyekê nû û mêvanekî nû li pêş berî we ne. Mêvana bernama me vê heftê xwişka Serap Semra mêvana bernama me ye. Em ê niha bipirsin vê ew behsa wê bike, çi dijî, girtîgeh çawa ye, hinekî behsa girtîgehê bike. Merheba ji te re, tu bi xêratî ye. Sersene serçava. Em dixwazin tu hinekî behsa xwişka xwe bike, girtîgehê de çi zehmetiyê dibîne, çi dijî. Rewşa wê çawa ye tu hinekî behsa wê rewşê bikî ji bo me. Sağ ol. Yani hema bejim bu da sal girdiki heyde dusecar civan de gişkirin ve gal Kayseri'ye nava bünyan edane. Mesela ceza xo standiye nahilim yani her hafta nahilin me bigerin. Du haftaya carik dahilin telefona me bikin revşavan çoğanine. Jwanavi ama jwi peşkereci bindestine çi o kaxo mesela nikarin ama bu mesela bu mekuni taziye keme bu nikar bu hatı bu bali hoşkay bu hoşkame mazın bu mesela vi okida nelbame bu evcine heştin yani tişke gelek zora نهاتا قلت دي دو حفتا جارك تليفوني فيت اما قلتي ام بيجن جي حفتا جارك حقيواني تليفوني هي سسويد بين سياسينا هر حفتي مثلا ناهيل جزاي وانا جرانن جبوناوي دو حفتي جارك تليفون دكن بله دي مثلا دي كيجا çarçabı جبر كيجا سدمي هات قرتن وقتي نصايبيني اري ويشاقي اري يعني وقتا خسري هات ويشاقي او واندرا hani pelaştın husakırın çubun hani jboy zarka jboy pira jboy jinan çubun alkariya wan o wiçaxi dayji wan heldan hamiji wi kalabalık da wan heldan idi ama bu da sal bejim bin desteğe بله çuqa ceza lehati biri yani vega ağırlaştırmış muhabbete eri emji dibin belki vi okida vi barış süreci ya da çünkü be haklı verin inşallah öder Kevin yani o kameci heye yani beş uclu verin tabii ki beş uclu verin diçe zora meji yani ecina dukujun zarika dukujun hayvana dukujun lidervane nava zarika yemene nava halk yemene evgal verin diçe zora me ama hem de bejim belki ev süreç wan haksızlığa belki carikçi eveci bibinin emji diseknin de benim eve çoğa nimbe evanji heye evanji umudavan heye de beji yani evet tiştik bibin ben vega diseknin de çoğa nimbe emeji vay takip dikin yani naha اللي كيجا قرتي جهي قرتي Kayseri Bünyan اري القيسري مثلا دما هون درن هبديتنا اوي تشد بيجيش بو مثلا قالك مالبات درن دبي اد هندر د مورالي ما خوشتكن مثلا دبي ام خمجين انما او دبي او برب المورال الدن مالباتا راسته دبي çünkü mesela em vega liver her roj bigrin ok bikin tiş testemena dibeci em dizanen kişi em rojik jibir der kever evne hatta mirneye çünkü dibe em tiştik ne kriye me malı kesik ne kriye yekine kuş diye be sebep em liverin em roj ki der kevin raste ki dibeci raste em dibin evcime daha keyif hoşturun çünkü dibe vega bir cezayı daneme em hatta yani ok beji em dizanen em me tiştik ne kriye me der rojik der kevin oknakin yani revşavan diz nel başı ama hoşe jime hoştur sen dürüstiye ve çavayı çok şükür vega başı jigelek hevali mere zindan girtige dibi vek zaningehi dixwînin têde dinivîsin mejiyê xwe godarî dikin li wir erê belkî bedena wan em bêjin girtîne ama mejiyê wan azadin karin binivîsin karin bifikirin ev çawayı mesela ev dinivîsê dixwîne di wir de rast yani carna çi dixwînin kitap dişînin jimere em ênû ji wan re dişînin hani sürekli em dibêjin bira hani çi dixwaze kîja kitapa kîja dibe wextê me heye em jî ya kitap dixwînin ya destê me de çi tê ji wan çê dikin zarukara diyamra pirikara hani tiştumuş desta çê dikin wilo wextê xwe îdî derbas dikin dibe çünkü em ruhat dê were nedra biraz dê tişt bike çi destê me were em en azından ji xwe re tişta dikin
Yani tiştê herî baş em karin wa bêjin li wir fikrê wan azad e. Rast Mesela e. li wir mejiyê wan azad e difikirin. Dema tu nav em bên di xiricirekê de bê tu nikar bifikirî. Mesela aneka bêjin li malê ciyê kar mejiyê me tijeyê em nafikirin. Ama li wir karin xwe godarî bikin em bêjin karin bifikirin, karin mejiyê xwe bikar bînin. Ama veya jî mesela êk wan girtî xistî wê zindanê veya nafikirin ku ew zindan ji bo wan dibe zanîngeh. Bi rastî jî mesela kîja têkev zindanê wek heft zanîngeha bixwînin û derkevin. Veya em li gelek ciya dibînin xwezî bifikir yana êk wan digirin dixin zindanê ku zanibin ku di wir de çawa perwerde dibin û çawa li wir zane dibin wan nedigirtin nedixistin zindanê ez bawerim. Hem vîloyê hem jî dibe wextê ez diçim malê jî dibe yani ême tenê em li virin ama ûn girtîkê hene. Em xwe vir dikarin mesela bixwînin çi rast e çi nîne em xwe vir dikarin mesela wî peyvin ama hûn ê xwe bindestê ûnin aslında ne emin ew jî ku tu dibêjî aynî wî okey ye. Mesela hevaleka tu bigirtin demek şûn di malbat derê sevdana wî. Der sevdana wî heval jî hem gazî bû hem yani cezayê mezin ew jî muhabbeta nekarî hatî birin. Gotî xwedê em li vir azad in. Rast e. Em li vir karin bêjin em işte em ji rêxistinê ne. Hema melderve me nikar bû gota em rêxistinê ne em li azad in li vir. Îja bi rastî jî wexta me re bifikirê zindan ji bo mesela ji bo hinek tişte azadî ye. Ji bo fikir, ji bo xwendinê, ji bo nivîsandinê. Lê mixabin gelek carî mesela em bêjin pirtûkan bişînin ji wan re wan pirtûkan nagirin hundir. Em bêjin mesela gelek hevalê me çi dikirin li pêçetêk me re pê destê xwe paqij dikê li ser wan pêçete helbestê xwe nivîsî bûn şandibûn derve. Ji ber wî re mesela kaxez bîle kaxez pênûs neddan wan ku mesela em bêjin ji dilê wan çi were binivîsînin. Ev jî bên ya me re tiştê bê îmkanî û me re bi serkeftî me re ji nav derdikeve em di zindanê bê îmkanê gelek kêm ama gelek tiştê gelek xweş û gelek berhemê gelek xweş nivîsîne veya jî serkeftinek mezin e ji bo girtiya azadiyê em bêjin. Mesela ew jî dibêje hani ûn hani dişuxlin hûsa dikin vîlo dikin tiş wext namîne ûn bêjin hani ev dinya hûsa ye ya da em ê vî rê em ê çawa bikin wext namîne ya da em êdî em jî dikevin nava wî sistemê em jî êdî belkî em ji wan belkî xirabtir jî dibin ama dibe em jî tamam em li virin nikarin belkî derkevin derva ama en azından em dikarin tişta bifikirin pirsin ev rastê nîne ya da ev çawa be yani hatta mirinê ev hûsa nîn be. Ne ev zalim hatta mirinê li vir be ne de em jî hatta okey jî bindestê bin ev rojik illaki ev ok xlas be em ji we daha li vir tişta dikarin bikin tenê imkanê me êkî derwatîne ye imkanê derwa jî heye nake ev jî mesela ji wî şikayet dikin. Wexta hûn derin girtîgehê hevalê de jî pirsî. Mesela li hember we em bêjin sîstema a girtîgehê û em bêjin xebatkarî wê li hember we çawa ne? Bêrêziyê dikin li hember we yana li hember malbatê me. Yani ok derxin ji wan ji me re ok. Ya ji xwe em heta diçin bawan em da car me digerin. Yani ev ji xwe hani tedbîr deldin ok deldin ama sadece hatta em her devir yani em neva saatlik dibînin 2 saat me arama dikin. İdî ama em xwe dibên hani canê me li wir e em xwe her roj vî okê dikişînin şevaq hêwar rojê 2-3 car tê wan saymış ki nizam çi dikin ême saeteke em çawa ok bikin wî şaxî min ro dibêje yani ev her roj bindestê wan e em rojek çawa îdare nakin yani ok nakin ki pêşî nakin ama heval ji wir zafin ji bo navî zav nikarin ji wan xeber bidin ya da ji me xeber bidin çünkü çawa tişt bikin tepkiya wî jî deldin yani o kavan nel başa ama dikarin ki pêşî tişta bêjin yani. Hûn mesela em bêjin me hê carekê serdana vekirî hûn her meh dikarin herin mesela em bêjin dayîkatê ya da ji malbatê her meh dikarin herin serdanê. Her me nikarin herin ez hani dişuxlim okim hem wî okê nikarin herin hem
yani mesela dayka min pire Evet. ev tenê nikare here ya gereke ez pêra herem ya gereke arabe hebe tiştik hebe ev imkan jî her car ya da her me destê mirov nakeve ok nabe dîsa jî tabii zav ok naxin berî çixaz be çavê wan berderiye çixaz bezê jî em ok nakin tu dizanî ki dixwazin werin herme jî werin ama imkan çowa jî bere mekinî be mekidine illa ki em ok dikin diçin ama çavê wan dibêje yani digere yani her roj carna dibe hevalgazî dikin mesela em dibêjin acaba ême jî hatine belkî xeber nedabin ok nedabin diseklin hermenî me jî çixaz vere berdestê me em her dikarin herin yani ama zor e çünkü hani ez ê xwe mesela ciwanim ez ê xwe dikarim tenê jî herim werim ama ne me çend car talep kir nexweş bijî yani mesela diya min nexweşînê giran jî hebû me got bira en azından bînin Tarsusê, Adana, Karataş qebûl nekirin çima nêzîkî mala diyayê ji bo navê ok nekirin nehiştin. Hevalek mesela ev jî girtîgehê de bû dayika wî ji xwe rehmet kir bavê jî pir pîr e erê îca çûyî gotî işte cem yönetima a girtîgehê gotiye işte ji xwe cezayê xwe qedandiye û dayîk ji xwe rehmet kiriye û bav jî pir nexweşî ye pir pîr e zanî cezayê wî jî qediyayê dipirsî kurê xwe ka wê kengî were hûn çima wat dikin yani hûn destê wedî hûn karin ji xwe qediyayê cezayê xwe qedandiye 30 sal qedandiye salek û salek dijî danê îca gotiye herin bêjin jê re wî îkna bikin bira bivê ez poşmanim ew werin aneka em ê ana wê qurul topî min ê ana wî bixwer bivin vêya gotinê îca gotî 31 sal raketiye ketî sala 32 da tu çawa tişkî wa talep dikî tu dibêjî jêrbêjî ez poşmanim heta heyatê dibêje ez poşmanim gotî wele wê çexê wê jî bikişîne îca ji ber wira dibêjin ya tirkî dibêjin psikolojîk şîddet tundiya a li mejiyê me re dikin li derûniya me re dikin vêya jî pir xweş bikartînin ji bo xwe lê ez bawerim hevalê me yek jî pes nekiriye piştî 30 salî piştî 20 salî 15 sala 32 sala kesî negotî ez poşmanim ez yani ez ne duê baweriyê de me Yani 30 sal kişanı ve sağlık jî bikişîne wê 2 sala jî yani 2 sala dijî ew bikişîne yani ji xwe ew dixwazim bira hem wî cezayê bikişînin hem jî bêjin em pişmanin bira bikevin min destê dewletê mesela dema hûn xwişk ez bawerim hûn hevalê hevbûne yani nêzîkî hevbûne mesela demek berîk wergirtin têkiliyê nav wê mesela keçek çawa bû we li hev dikir we behsa çi dikir dema xwişk carna rûdinên mesela em bêjin daxifên sohbetê dikin bi hev re derdê xwe keçek çawa bû yani vega ki xuşkay hebe dizanim bi hev rabûn em bi hev ra mezin dibûn wextê ez heta çûm mektebê jî li Stenbolê em hani neva malê dabûn her tiştê me bi hev rabû hema bêjî me diçû yürüyüşe em bi hev rabûn me diçû derva hema bi hev rabûn hani em bûn bi hev rabûn tabii wextê wî girtin en çok yani çoğa vega dilê diya min ez nizam çoğa dişewte qîzaya ama êmî jî mesela her tiştê min balê bû وقتی تشتی بم من خون دیاخورا ندگوت من چه خوشکا خورا دگوت پیش من دگوت برا خبرای ایوی به از دیاخورا از usulü ki az bejim zav yani tişki zor bu çünkü hani murod içe davetik herkes bu xoşka xurati ya da murod wan ciwana dibine ister istemez biz dile murod şovta yani murod be hani besebeli uğraşma yani murod oktike ama disaji em de ben nama bir zindaneda vi okey duruşu oktike murod kara bigri yani çünkü ev insani ok yani çoğa karşıya da emji gereka yani ev bir şey diyay be emji mecburum bir şey diyay de çünkü az vi hat em serime evi roşki xlaskin unj gereka un min temsildikin unj gereka okben hani roş vere bigrin ok bikin ama un xoşkamnen un ailemnen un gereka bağımın bin piştmin bin unj gereka güçlü bin yani zore ama husaye viloye çünkü van okadın em vega min me ok bibinin yani ev beji şu ev her tişte hama okun gereka em karşı van bibin ki tiştik nikaran merabikin çok şükür ki em oknakın yani ev roş ki illa ki xlas be nizanin kinge ama mesela birey mecdi girdi gehleyi cem
جبرك جزاوي زيادة كرين هر مهدرنا جرجي بريم دم هوان جرجي تشون جرنا هرمت تشون نها جرنا هم دارن ده قرجة من ناس كن دبيون ديار بكرتين حيفرة هرمه ام جرب بعربي جام در مثلا مسيشار كاس دارن شاش دمينن شاش دمينن الله الله ونشوج ديار بكر هر روش هر يعني هرمه هون ددن ريون تيم برا عجيب دبينن يعني او تشاوا او بين برامات قرتيجيه ده بين براكاس داري الوان فنكي وفيها ببرقش وان داره كاس سردان وان نكي كاس نجموان او جي بوشمان بفين بوشمان بونه او الفيات قارن اما وكوان نابه يعني براستيج مالبات ما دوی واری ده گلک نجبو زاروکی خواهد نجبو حوالی زاروکی خواهد بیله پر به ام بیجن حساسن مثلا یک پریوتونه به مالبات دشینه مثلا مالبات اوینل فر بگلک حوالی ما یگرتی نهاجی ام بیجن روژاوا هبون دما مجبری مرمه پره رازان دگو جبو سروی ناوی جی دگو مثلا پره رازینن ایجا جبو حوالی یوجی مرازان یعنی گلک جاری دوی واری ده مالبات ما حساسın yani em bejin rexistin kirine azvab bejim. Mesela evan düşünce ama çe ev xod bejim mesela tişki pis kirne bırak kesikse netri. Em çiman için ser zarki koy yani em dizani ki tiş ne kirne o hejejin aynı mesela aileme de em gerek daha zav herin seri. Çünkü em dizanın tiş ne kirne imkan daha zav hep em hercar için. Yani em saywan ok dikin yani nava halqi da ji oknakin evş xo imkanlar mesela meye car ki daha zav nadın bro yani rasti caran na gece tişti mi isterseniz derva bro tişta her car nikare destemeden nine emji nava halqi da düşüklün her tiş her car imkan nadem bro ama kin yeji ok be em diçin ser zar ki xo em dizanın tiş ne kirne em wan nava halqi da oknakin tişke biskribna tişke ruyemro aniti buna arde medizan bu belki mecine diçu ama em dizani ki ne van tişte kirne neji zararı kesik kirne em diçin em daha cizav tişin hatta em dizani bu husabecir em daha çalışım ev belki ok bun yani mesela nahat gelek dayke mednere dema qala zaroke xotkin hem zaroke xoy şehit hem zaroke xoy girti dibe çok şükür ya şerefiye. Rastı. Berasti ya şerefiye o daykeme kut ve fark edene em gelek bugan daykam gelek serbilin diye ku daykeme hani ve fark edene ku zanen ya şerefiye. Mesela dizine kirne işte heşbere nefrotine ve nexwarine jberura ku jibo em bejin ser zamanı xwe ser welatê xwe katine girtin berasti ya şerefiye gerek mesela wan dayika jî bi rastî jî ez niha li ber ekranê jî destê wan dayika teva maçê dikim ku êk ku zarokê me dibe li ser riya şerefê hatine girtin ya da şehîd ketine wan dayika pîrozim bi rastî jî dibe mesela hundirû jî dizane ji bo yani vîrê şerefê çûye ne demek ki on jî vî oka derva bikin çünkü emme tişki xrap ne kiriye vakti tejigo mesela yani ne yok kirne ev tiş ne bin jbona ev tiş ne beji xo disawan oka yani haqqi xo gariyaye vi sebebi ok buye neri cana demek tudari girtigeyi mesela em bejin tu ve un teneman on çe sabet etkin on bahsa etkin on bahsa Türkiye xotkin bahsa beretkin bahsa girtigeyi etkin bahsa etkin bahsa havale xotkin yani mesela ezxo vakti herim ezxo de mesela hani her car mro tişte xrab ya da tişte ok mro nakeş xo saat ki mro heye ez tişte bejim tişte hebe vi de bejim yani bir amdan ne çe ezvan de bejim ama hiç na bejim yani şu insan hunduru da okey çoğu mesela hoşkamene disa aynı tişte de bejin dikenin çünkü ev belki meki vi saatek disekne ez nikarim vi okey hama tişte xrab xokim tu livri tu okey yani çünkü ev keneti vakti camiyetin dikenin ok dikin hakimtine ez vi okay bişkinim ya da tiştik be ama mesela dibin vakti tişte neva aileden neva dervada tiştik bun jme neve şirin emcileverin vakti dibin belki şin heye ama emlever dikenin ev insan evji tiştik yemeye emji şin be em şini hoji bikşinin vakti yeki bizevce em bikeninci em nelverin ama me ok nekin yani ne bejin evji
me yok saymış nekin vi okey mesela kabul nakı zafijin mesela dibe çi beji dileme düşofte tişki pis be xrap belki ji emji ok dibin ama emji kiwe jime be tişki haber nahilin mesela me jime ne ve şiirin vi okey naxazın. Ama tizane malbat ciddi fikrin dibeş xal naf çar divara dene. Ama vi naxazın. Em bu yeri mali eman xam ginnekin naxazın ama evji xazın fer bivin yani. Mesela enzer az var malbat giş varane dama em derin girtigehi mesela edmem az بريد edmem azarım az via bejim hani em biken ama dama derim dibinim az giş iş bir yaptık. Jibiram der edmem valet işte biram da bum ne bu da jibiram çu. Edbe de ka beji. وتشو ده هي حياة كويري إجا تلفون يجي ورد ما تلفون مثلا إذا كابيجي شيء يا ولا يبرم قش بيرام شو إيه تشاوي باش الورشة أجرد بهم الورشة هي تشتن بهم هو الورشة Aynı tişört. إجا مثلا جد جي بيهاوي أوش تخازن مثلا فير بفن وقت تقول يعني فير بفن الورشة قومي تشدي بيتشنا بالنام بالبات شيء حقي وانا جي أما بتشتي مثلا بيه خمجين بفن جي مرز جوان بيت شيري بتايبتي Edbe eyvece tiştese ve nay, emej nay ama en azından rodzane vi vakti de şinki hebu en azından emji vi dizanen. Vakti meki derbaz ve dume derbaz ve undubeyjin belki tiştik bu ama em dikerin o carna dikemu xave wanji gerçekten wan okey dizanen. Dibe bırak haber ama ya emji kivene yani henik insan tabii ki hamine aynine ama izafi dibejim bırak mesela lor heval edilen heye emji dibinin meki dayki dimre edine mesela meki edine em hoşkam bu en azından bir behevra destek jidedin ok jidedin emni karım bawan herim veren em meye car dikarnar em lor heval edilen ama beji her roji dikarım bebinin en azından behevra destek dedin ok dedin dibem bırak bejin yani emeji Unayxo meki de belki derbaskın vi okey vi şine ama xo dume de derbaskın ama emeci roşki derbaskın duxazın yani işte haber ok bidince mrojwan ra beje mesela vale megelek damaten girtem pişi demek ki nevisin mesela bejin helbestad nevisin o ben portukal nevisin serpiyati havalat nevisin ev işte nevisi yani yani şu vakti hani wan haldan dibejin mesela hani çi hatine serewan dibej xo jibona ve hatine vi okey vi karbasi wan dibe vi çaxi waqt me haldan hami karbasi sereme darxısın dibe hani ev yeki mriye sebebe da biriye ve hevale me kuştiye wan idi kes ne ditibun bin desti da bun idi wan girtibun dibe hani hami okaxo jwan darxıstibun Yani idi jin mer hammi liwan hani xistibun ok kribun digetin aftiş tişt buna sebebe da buna umega bindestemere em dikaran jwara her tişt bikin yani zav tişki ok jwara kribun hatta wan girtin birin mesela merdini okey ok nedir bun yani yani naha zindan edi naha de biten edmine çen havalar demine çavad mine zindan edi ama bu bizim penç sal yani vakti koronayda teneye viçağı işte cezaya mazın idi gotun idi xalasa eve yani ama viçağı daji teneye mesela naha gelek heval tene bun peşi naha ama bejin var seçarmehe her hevalek de heval ya hevalek dane cemwan mesela evji ve imkaniyeti ne ki mesela hevalek ve beden cem ya jun talebikin un bejin yani nikar tenebmine Dibe mesela cezayeti grane ev mesela nava hukkada ev heye envi dedin oktikin yani peşi nava koyuş edabun duseci degiş bu hatta ok bu ve aniten elaze livi çakidaji teneye paşi livirji ci degiş kırın aniten mesela Kayseri Bünyani ama bu işte 5 sal 6 sal teneye oknakin tene havalandırma oktikin ya ve çaki havalat dibinin dibe dengeme hevra dıçe ama bale kesikti ne mecbu en azından bak koşe da ba yeki dine dibine behevrane okun ama teneye veren gojarna mesela biraymış nerede dibe mesela li keleka evine jiret be jarna bahevtkin mesela daha xfen dengeme dere ama işte ama en azından bale be hatta var emro hem dizane iki bale emro tiştik be dikare beje ok beke ama vega emjde be belki ev tişte son da belki inşallah derkevin yani ev bevajo serkefti der bas beşxor mecbur ve giş haberdin yani ev cezayı ve qadiye ev ne qadiye ev hendik ma yeme braviyat
تێک هەڤناو ینی گرتی بێن بەردان ئەم هەمووی جوی دەخوازن چونکە ئەم دزانن سەر زمانی خۆ سەر ئاخا خۆ ینی ji بۆی وی çûne yanî hinek işî xwe berdayê malbata xwe berdayê mektebê xwe berdayê yanî ev ne tiştekî okin zav tişt insan berxwe de berdayê tamam okay li wirin mesela tenê ew li wirin ama li berda jî her tiştê xwe berdane mesela ew jî mesela rojek derkevin hatta 5 sala jî nikarin wan oka heldin destê xwe yani ev heq hemî ji dest lê wan heldane hatta yani em jî dixwazin bira tiştek nekirine sucê wan tineye ya da mesela bira tekrar wan yargılamışkin van en azından cezayı gran bidin yani en azından daha şeffaf dibêjin yani en azından bira wî yargılamışkin suçik hebe wî okey bidin ama mirov hani insan ki hani vere 36 sal yani insan kuştiye 36 sal neva hundurda namine gerek tu insan bikujini okay tineye yekî bikujinî jî okay tune yani ji wî oktir tiştineye ama ew qetliyamê dikin ew diziyê dikin ew çi feilê xerab hene dikin ji bo wan nexuyaye ama yek derkev bibe ji welê viya mafê min e ez Kurdim yani ez Kurdim gerek zimanê min jî hebe gerek ez jî hebim yani ez bira welatê min e ew ji bo wî re karin 35 sala ceza lê ew jî ne edaletî yani ez dixwazim ji bo mesela ciwanê wekte gelek kêm dikevin bernamê dayîk dikevîne bi taybetî em dixwazin tu ji wek ciwanekê wek jinek ciwan tu ji bo jina daxwaziyê te çine ji bo hevalê girtî em bêjin ji bo malbata ji bo dayîka daxwaziyê te çine gotine te îdawî em karin bigirin yani em hem hundur da hem jî nava xebatê da hemî jina jî em dixwazin ki em çi işi bikin çova jî em çi mücadele jî bikin em bi hev rane û em aynîne yani vî dinyayê de belki em wextê em hatin vî dinyayê ne aynî bûn yani husa me ok kirin ama em îro bişuxulin jî em serkîja rê da jî herin em bi hev rane em aynîne wî okê da jî kes ji me ne bilindtir e ne jî ji me ardine nizmtireye yani em aynı nevi mücadeleyi de gerek kıymeteme değereme aynı be em jî dibên em hatta hatine mesela vîya şî em bûn pêşiyê me bû yani zav tişta kişandire îdî bira ev tiş xilas be îdî bira dayîk negirîn em jî yani bixwazin ki en azından tiştek bixin berme em bêjin erê me vî kiriye ama bê heq bê ok bira en azından xoşkê me re birayê me re bam re bin tiştekê din hebe en azından bêjin me vî vî kiriye ama ne tişkê rûyê me dibêje bê bi şeref me serê me bilind e em dizanin sebêçî li wirin em dixwazin vî ok bira îdî xilas be çünkü çixas ji bê neva vî yani savaşê de okê de en pêşî jin û zarok tê ser wan yani ev tenê yani neçin nekin jî yani tu neva malek jî mêrik jî heldî disa jin okê da dimîne neva bindestî de dimîne zarok dimîne gerek ev tişt burunên xeber din çawa bin îdî evî neva vî sürecê de göstermiş ki ama em dixwazin bira derva bin bamiro bin em oka we daxwaziya me ji wî avayê yani başê em gelek spasiyet etkin mala te ava bê tu bû mêvanê bernama me temaşevanê hêja em vê heftê ji giyan dawiya bernama xwe heya heftekî ne ji bernama Sîmûr kom bimên xêr û xweşiyê de bi xatirê we